دبێژن زمانێ بەرێ شەڕێک چێبووە du gundekî de hemî mêrdane hevdû û birine şer. Duê gundî de tenê yek maye ew jî ji bona goqopa wî naşênin şer. Werhasil kelam şerê xwe dikin û hemî yeko yeko lib lib hemî dimirin. Ji bona ku hemî dimirin û li gund mêr jî namêne yekî tenê dimêne. Ji ber vê yekê jin û ciwan pîr hemî yek û mayên hemî hilkeşiyan e. Dibêjin êdî divê hinek bikin me de nexwe çê nabê hate. Diçine bayê qop divê matxêra xwe dinakê me de werhasil. Yê qop axirî çi dibe wala halo çê nabê. Dibe divê planekî bikim. Werhasil dibêje serê carê 10 milyonin. Dibe serê carê 10 milyonin. Xwe bêxne sirayê de xwe bêxne rêzê de ê ku bikeve rêzê 10 milyonê xwe bide winsax. Werhasil em ê îşev dû hal bikin. Dibe temam. Hemî xwe dixînin rêzê de yê ku carekî li wa dide wa dixê sirayê de wa dişîne malê. Dibe heyê teîşe xwe xilas kir. Dike ya pîr de, dike ya ciwan de, dike ya biçûk de hemî ka yek û yek dike wa de. Yeke tenê maye feqîrê ew jî piçikî şêrîn e. Yeke tenê maye ew jî piçikî şêrîn e lê belê 5 milyonê hene. Dibêje zilam re 5 milyonê hene mat qebûl nake dibe nawelas qebûl nakin dibe fiyet haloya. Wexta ku dibe fiyet haloya keçik henekî xemgîn dibe nizane çi bike. Dibêje keçika ciwan li dora xwe dê hevdû dibêje ez ê 5 milyona dime de 5 milyon nîviya. Wexta ku nîvî xisê de ew jî tehfekî elzilam din bila tev kêm de. Bila tev heriyê de. Dibêje temam. Dibake yê qop dibe qopo dibe çiya dibe ez ê 5 milyona dime te bi nîvî. Tevê nîvî kiye dibe temam. Qopo kîrê xwe derêne û nîvî dixê de. Wexta ku nîvî dixê de û keçik tehfekî lê didin. Gava ku tehfekî lê didin hemî diçiye. Û yê qopê dibe 5 milyon ez xisirîm. Çûreka me çûna deviye rehmetê bavê me hemiye.